Hakim Qadir Hemecan endamê Mekteba Siyasî ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan diyar kir, Me nexşe rêk heye û helwîstê Yeketiyê li ser pirsan bû demên diyarkirî bi bername û çawaniya karkirinê ji layê Yeketiyê ve hatiye aşkirakirin û dê bizavan keyn ku seredana hemî layenên siyasî jî bikeyn li ser wê nexşerêya Yeketiyê danay û sebaret rîfrandûmê Hakim Qadir tekîd kir, Em rîfrandûmê bi mafê gelê Kurdistanê û mafekî yasayî û destûrî û mirovî dizanîn. Mafê gelê me ye ku biryarê li ser çarenivîsê xwe biden, li ser wê mîkanîzma hikûmetê ya komîsyon û yan perleman biryarê bidet û bi boçûna me karakirina perlemanî dê hêzeka baştir hebît bo prosa rîfrandûmê ji layê yasayê ve. Wezareta Derve ya Rûsya ragihand, hêrişên Tirkiya li ser deverên Rojava û Başûrê Kurdistanê cihê qebûlkirinê nîne û dibîte egerê aloziyên rewşa siyasî. Wezareta Derve ya Rûsya di beyanekê de amaje bi wê çendê kir ku ew hêrişên Tirkiya dudiliya Moskow zêdetir lê kiriye û bi taybetî ew hêrişên dijî hêzên Kurdî encam dayne ku ew hêzên Kurdî karîgertirîn hêz in ku li dijî çekdarên teroristên DAIŞ rawestiyayn û egerên serekiyên şikestina wê rêkxirawa teroristî ne li her du welatên Iraqê û Sûriya de. Hevserokên PYD aşkera dike li demekê nêzîk ji sê layan ve operasyona rizgarkirina Reqeyê paytextê xelafeta DAIŞ ji layê şervanan û hevpeymanan ve dê dest pê ket. Salih Muslim Hevserokê Partiya Yeketiya Demokratîk PYD dê çavpêkeftinekê de di gel rojnama Efransel ya Tirkiyê ragihand bo destpêkirina operasyona rizgarkirina Reqe çaverêya kontrolkirina tevaya bajêrê Tebqe ye ku 50 kîlometran ji Reqe dûr e. Çunkî bi kontrolkirina wî bajêrkî keftina paytextê DAIŞ dê bi sanahîtir bît. Jêderên dengûbasên serbaziyên Iraqê aşkira kir, bû demê du rojane DAIŞ hêrişeka berfireh li ser rêya nîvdewletiya Enbar li rojavayê wê parêzgehê dest pê kiriye û dê encam da şerekê dijwar di navbera her du layan de dest pê kiriye û amaje bi wê çendê jî kiriye ku bi hevkariya firokên şerî yên planên DAIŞ hatine têkdan û ziyanên mezin bi têroristên DAIŞ gihandîne. Herwesa wî jêderê serbazî tekîd kir, Sebaret bi ziyanên Supaya Iraqê amaje bi wê çendê kir ku di wî şerê dijwar de 18 serbazên Iraqî hatine kuştin û bi dehan jî birîndar bûyne. Berpirsekê Koriya Bakur dibêjît, Bê çi awayekî taqîkirina bernameyê xwe yê etomî narawestînîn, heta ku Amerîka dest ji dijmindariya me bernedet. Sok Çolwan di her çanda çavpêkeftinekê de digel kanalê CNN yê Amerîkî demê taqîkirinê encam neda, belê fişarên hevrikiyê xwe bê mana wesif kirin. Sok Çolwan got, Taqîkirina etomî beşekê giringê bizavên Koriya Bakur e bo bihêzkirina bernamê etomî. Lewra heta berpirsên Washington li ser dijminkarî beramber Koriya berdewam bît, em jî dê li ser etomî berdewam bîn.